تقین و ئیریشên Ferensa bi awayekî rastexwe bandorî xistine ser lîsta karên civîna Vîyena-sê. Bu biryar bû têde lîsta nav û aliyên çekdarên opozisyona Sûriyayê bê amadekirin ji bo beşdarîkirin de proseya siyasî ya Sûriyayê da. Lê lîsta kar hat guhartin û ji navbirina Daişê bi awayê leşkerî bû armanca serekî. Civîna Vîyena-sê bi amadebûna şandin hevdê welatan û nûnerên Yekîtiya Ewropa û NATOyên yekbûyî û komkara welatên Erebî berêveçû. Û lê dawiya civînê beyanameyek hat belavkirin. Dê beyannameya Vîyena-sê de hat. Aliyên Vîyena li ser heyameke diyarkirî ji bo pêkanîna hikûmeta veguhêz lê Sûriyayê di heyama 6 mehan da û encamdana hilbijardiran di heyama 18 mehan de lihevkirin. Her wiha welatên beşdarbûyî di nav da. Siûdiyê, Îran, Tirkiye û her pênc welatên civata esayîşa navdewletî plana encamdana danûstandinên rastexwe di navbera hikûmet û opozisyona Sûriyayê da dê kanûna doma sala dahatî de danîn. Lê beyanamê mîkanîzma bijartina grûpên ku danûstandinan encam bidin diyar nekir. Her wiha amadekirina lîstekê bi navê grûpên tundro ku lê ser axa Sûriyayê ne û şer dikin. Aliyên Vîyena-sê sozdan hemû tedabîra werbigirin ji bo babendbûna grûpên ku piştevaniya wan dikin lê Sûriyayê ji bo ragihandina agirbestê li wî welatî. John Kerry wezîrê derveyê Amerîka piştî civînê û dê kongreyeka rojnamevanî de digel Sergî Lavrov wezîrê derveyê Rûsya pişandeyê navdewletî bo Sûriyayê Stîvan de Mistura got heya niha jî em bi awayekî zelal nakokin lê ser mijara pêşeroja Beşar Esed. Lê ji me re hate gotin ku Beşar Esed bi jivana danûstandinên ciddî digel opozisyonê de bike. Ji aliyê xwe ve Sergî Lavrov diyar kir ne hemû lê piraniya welatên beşdar di Vîyena-sê da piştevaniya agirbesta bilez dikin lê Sûriyayê. Lê diyar e tû guhartin bê ser helwêsta Siûdiyê de nehatiye derbarê Sûriya. Siûdiya got di berdewam dê 4 salên derbasbûyî de daxwaza çûna Esed dikir. Lê ser zimanê wezîrê derve Adil Cibêr dû bijarde ji bo Esed diyar. Bijardeyekê piştevanîkirina proseya siyasî ya got Beşar Esed dûr bixweş desalatê. Bijardeya dû piştîvanîkirina opozisyonê da got bi hêzê Beşar Esed ji desalatê dûr bixe. Kêmtir ji mehekê dê careke din aliyê civînên Vîyena derbarê Sûriyayê bicivin. Ji bo gotûbêjkirina pêşhat û bereveçûna xalên Vîyena-sê her çi bê diyara civînên Vîyena dê gelek dirêj bikin û dê bi wê mijara serekî ya civînên 20 welatên xwedî mezintirîn aborî ku niha lê Tirkiyeyê berêve diçe bi taybetî di havdîtina Serokê Amerîka Barack Obama û Serokê Rûsya Vladimir Putin yên got ji bo careyekê hev dibînin ji dema destpêkirina êrişên ezmaniyên Rûsya lê Sûriyayê. İbrahîm Adem, ên Art.